neler yaşandı? Onunla ilgili bir şey. Arkadaşlar bugün açıklama yok. Cumhurbaşkanı ile görüşmenizde neler? Wezîrên Aboriyê Berê Alî Babacan bi Serokkomarên Berê Abdullah Gül re dixwaze partiyeka nû damezirîne. Dîsa Serokwezîrên Berê Ahmet Davutoğlu jî li pey partiyeka nûyek û saz bike. Di aliyê din de jî piştî hilbijartinên 31 Edarê di tîrenda Partiya Desthilat AKP'yê de daketinek çêbû. Lê ya opozisyona ango CHP da jî bilindbûnek. Gelo li kolanên Tirkiye gel ji bo partiyên nû ku dixwazin xwe damezirînin çi difikirin? Ahmet Koşan pêştir dengê xwe daye AKP, lê ana rexê Alî Babacan digire. Koşan da de xuyakirin ku partiyên nû dê ji AKP gelek deng veqetîne. Bu Türkiye siyasetini rahatlat. Ev tevger û siyaseta Tirkiye rihet bike. Li gorî min ev biryareke rast e û di cîdaye. Ji bo ku li dewra yek partiyê û dewra yek mirovî de kesekî nikarîbû ji qiseyên Recep Tayyip Erdogan derkeve. Ev kesên ku veqetiyane kêmasiyên vê sistemê baş dizanin. Biya min wê ji aliyê AKP de dengekî ciddî bigirin û AKP jî wê li ber vê geşedanê hêzeke mezin winda bike. Serokkomar û Serokê Giştî AKP Recep Tayyip Erdoğan van tevgeran ji bo xwe wek îxanet dibîne. Lê layenê AKP li kolanan hay ji xwe diaxivin. Serkan Uğurlu yek ji van kese. Yaşanmışlıklara bakaraktan da Gava em li demin pêş dinêrîn tiştê ku hatine jiyandin gelek baş diyar e. Partiya AKP tiştên baş kirîne. Kesên ku ji vê partiyê veqetiyayî bûn jî em wan baş dizanîn. Ez piştgiriya Partiya AKP dikim û her dê piştgiriya wan kem. Partiya AKP xizmetên girîng kirîne. Veqetîn çareser nîne. Heke ew dixwazin veqetin, bila rêya wan vekirîbe. Lê bawer nakem ew serkevin. Gelecek yardımları yapmaya söz veriyorum. Opozisyona Tirkiye jî ji nezva geşedanên Alî Babacan û Ahmet Davutoğlu dişopînin. Hemwelatiyên Tirkiye Hasan Kaya nabera her du layî da jî ferqekê nabîne. Ya bu memleket Ji bo wan çi bêjim? Ji xwe ewan welat xilas kirine. Bi ol bi îman tune kirine. Rastî ev e ku gel têhniye, birçî ye û perîşan e. Bile hemû îstifa bikin û biçin. Ji tevgera nû dê tiştek dernekeve û çi feydê jî nede. Ji bo ku nefsî hevin. Di zemîna me da wê nikaribin deng bigirin. Dibe ku ji Tayyip Erdogan deng bigire. Him Wezîrên Aboriyê Berê Alî Babacan û him jî Serokwezîrên Berê Ahmet Davutoğlu ji bo damezirandina partiyên nû bi biryar diyarin. Lê çi dem wê partiyê xwe ji bo raya giştî eşkere bikin hê mejiyekî vebir diyar nekirine. Eyüp Demir, Dengê Amerîka, Ankara.